Dema we bi xêr be temaşevanên hêja. Hûn bi xêr hatin bernameya dîroka me. Îro em li paytexta Kurdistanê li Hewlêrê li mala yeka hêja mîvan in. Belê, li mala Ferda Xanimê. Ferda Xanim neviya ji malbata Cemîl Paşayê. Wekî em zanin li Kurdistanê gelek malbat hene. Malbata Şêx Mehmûdê Hefîd, malbata Şêx Seîdê Pîran, malbata Bedirxaniya, ji Simko bigire heya mala Cemîl Paşa. Mala Cemîl Paşa jî bêguman di dîrokê de gelek tiştên hêja û baş bo Kurd û Kurdistanê kirine. Îcar em îro li Hewlêrê li mala wê ne. Belê Ferda Xanim tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê li te be, zor spas, Xwedê ji we razî be. Ser serê min ser çavê. Li ser mala Cemîl Paşa gelek kesan nivîsandine û du mamê te bi xwe jî nivîsandine, çi Qedrî Cemîl Paşa be, Ekrem Cemîl Paşa be, Mal Misanc bi xwe gelek kitêbeke hêja çêkiriye. Bêguman li vir jî gelek serketine. Ez ê piçekî ji wan dûr kevim bêtir Ferda Xanim kî ye? Belê. Ferda Xanim yanî ez li 1952 li Şamê ji dayik bûme. Rojekî buhar e dozdeh Adar û saet pêncê sibê. Na ez zanim çunkî Quranê me yê gelek kevn heye. Îca dayikê min, pîrê min yanî heta berê Cemîl Paşa kî hatiye ji dayikbûn li pişt ew Quranê giş nîvsandine. Hem bi tarîx hem bi zeman hem bi saet. Îca ji bo wî ez zanim nekî ez zîrek im. Yanî dinîvsînin tebîetê wan wilo heye. Û heya sê salî çar salî ez li Şamê bûme. Car car wexta em piçûk bûne em çûne Cezîrê û hatîne havîna. Cezîra qesata ya Sûriyê, Qamişlê. Belê, Qamişlê û ew dibêjin Serkanî. Çunkî gundê me mabeyne Serkanî û ma heta Mala Haco bû, heta Tirbê Spî bû. Serêkanî heta Tirbê Spî. Teqrîban 17 18 gund bûn. Ji te Te'lik û Dede Ebdal û Tebeş û Xirb ti Şiîr û nizam bi heza belê. Îca zarokbûnê me pir teqlîdî bû yanî wekî kurdê zemanê qedîm. Gundê me oda hebû. Belê tu derba zaroktiya be çima çima tu li Şamê yanî çima çî şêwa Şamê hebû? Wala wexta surgunê berê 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 surgunê belê wexta surgunê belê surgunê bavê kalê min çûye bavê min ew çax heft salî ya şeş salî bûye dayikê min jî dayikê min û bavê min qîza mamê û apê hevdûn in. Îca li surgunê qismekî li Tirkiye mane, qismekî qebûl nekirine çûne Sûriyê. Şe Mihemed Bege, Qedrî Bege, Bedrî Bege, Ekrem Bege, Dawiye Miqdad Beg li Parîsê bû hatine, ew li Sûriye man. Îca bavê min jî bi wan re bû û zarok bû, mezin bû. Piştî 46. Surguna piştî 25 ye ve. Belê 25 belê. 25 belê. Îca dawiyê dayikê min zanko li Tirkiye xelas kir, ew jî li Sirgunê bû. Ew jî li Kirklarelî û Denizlî û nizanim Ordu û li wan de rabû û bi burs yanî bê pere xwendiye, li hikûmet Leylî xwendiye. Dawiyê piştî zanko bavê min re zewiciye, îşte dayikê min çûye Şamê û dawiyê jî ez hatime dinyayê. Yanî me nekî ez li Surgunê bûm na ji bapîrê min wan li yanî em dibêjin kalo û pîrê me em giş li wê dekî bûn û otomatîkman em jî li Şamê hûn kîjan taxê bûn? Tê bîra te? Li Mihacirîn, mihellê Mihacirîn bûn. Ez ê nîşan bidim ew êkî yanî bînayekî ez hatime dinyayê fotografî wê ye û heya ana jî berê hîn heye. Bes giş kurda li heyê li Ekrad bûn mala dewrê berê Emer Şemdîn Axa. Ha de erê. Emer Şemdîn Axa jê re dibêjin Harit li Ekrad Cisr Nehas û cadekî heye dibêjin Sahet Şemdîn Axa. Ew jî Keçê wî jina mamê min e Mistefa Beg e. Îca wexta xweybûn jî giş yekemîn car û gelek cara li wê dekê hatine civîn û li cem hevdû hatine û wexta Eyşê Şan hatiye li wê dekê maye li gel Qedrî Beg û Ekrem Beg û Celalet Beg û Kamiran Beg bi çar roja pênc roja li wê dekê rûniştina alem çêkirine. Yanî ciwatekî kurdekî gelek baş hebû. Îca bi emer em mezin in. Îca ew çiqas mezinê kurd henin wexta ez çûk tûm tê bîra min. Yanî heya heft salî heşt salî Qedrî Can e, Memdûh Selîm e, xelkê dîn in û kurdê mezin in, mala Bozan in, nizan bi hezar mala mala Haco in. Yanî êkî kurdê êkî bi hevdû re bûn. Ez em ser ser çogê wan mezin bûm bi heqîqet. Ew şensekî gelek mezin e. Îca li gundê me odê mezin hebûn, deriya me vekirî bû, gelek xelk xizmet dikirin. Îca bin xet gelek meşhûr e, kî keç direvand, kî siyasî bû ku yekî dikuşt, yekser dihat li cem me, kesek ji wan re Gundê me mala we li Şamê bû? Belê belê. Lê li Cezîrê jî gundê we hebû. Gundê me hebû û her tim jî vekirî bû. Heme li bin xet bûn. Êkî dihatin bin xetê, bin hidûd yekser li cem me dima. Îca tebîetê mala Cemîl Paşa gelek xweş e, ew bi sedan sal, Yanî hem metrepo jiyanê metrepolê wan lingekî wan jî li gund in. Yanî hem gundî hem wek gundî ya dijîn hem wek metrepolê dijîn. Wek ewropî dijîn. Belê. Îca ew mesela karakterekî gelek muhim e ji bo aîlê min. Fotografa jî meriv dibîne. Di vir de fotografek min dît. Belê. Te bû ew. Belê. Yanî nav gundî ya jî ez dijîm û nav ew jî dijîm. Mesela yekî ji wan e ew e. Ev e ne wa? Belê, mesela ez li vir im, ew dayikê min e, ew ez im, ew xelkê gund in. Em giş. Ev jiyana gund e. Evet, ew jiyanê gund e. Ew jî jiyanê gund e. Ew jî jiyanê gund e. Lîst yanî ew navê min e, lîstikê min e, ez im, dayikê min e. Lincoln û bilin pişt binêre gund e. Yanî xanîkî gundî ye. Rast e. Ew jî gund e. Baş e te Tu Şamê dayik bû, mekteb te li ku xwendin? Dawiyê ez wexta ez heft salî bûm salekî li Şamê xwendim, li Fransîskan hinkî salek du sal mam, dawiyê gotin gerek. Fransîskan ew Mamê ra êkî Fransî ye dixwînin bes yekser em hatin dîsa li Derbêsiyê û li Derbêsiyê yanî mabêne Derbêsiyê û Qamişlo saetekî heye. Li wê de kêxanîkî stendin, gotin yekî ji me gerek li gunda binêre û gerek ma beyne vir û Tirkiye û nizanim çi gerek em hebin. Îca mala mamê min li Şam ma de berdewam kirin em ez û dayikê xwe û bavê bavê xwe em hatin Derbêsiyê û ez li Derbêsiyê yanî medreseyê ewil ez xelas kirim mektebê ewil yanî heya medresê şeşa. Heya şeşa min li wir axand. Dawiya heta ew sal bavê min yanî behs hat û muşkilê bû. Îca ji bo wî min xelas nekirin. Bavê min û kalê min û apê min her sê bi hevdû re li hepsê bûn û lawê ma min û bira giş zaroka li Şamê bûn. Ez li temê li Dirbesiyê mam. Min danîn medresê Ermeniya. Salekî li medresê Ermeniya ez xwandim. Ê min hikayê min hinkî tev li hev e. Piştê wî ez ez çûm îmtîhanê min dan yanî hazir kirin ew çax bavê min tune bû, qeydê min tune bû, nifûsê min li destê kesek tune bû. Welhasil nizanim çi kirin ez çûm îmtîhanê û û îmtîhanê min jî baş bû dawî ez çûm Şamê. Ew çax ez çûm mala apê xwe. Û li malê apê xwe ez sê sal li Şamê ez heya birovê xelas bikin ez li Şamê xwendim. Û 1986 ya heft bû ji xwe ez hatim Tirkiye. Ha xwe dereng tu hatî Tirkiyeyê? Belê ez şezde pazdeh şazde salî bûm wexta ez hatim Tirkiye. Wextê 66 e. 66. Belê, belê, şêş, ez, erê, rast e, şêş, yanî li şêste, li şêstî ez hatim. Û du sal, sê sal, heta çar sal li Diyarbekir mam. Diyarbekir. Ziya, erê, ez lîsê li Diyarbekir li Ziya Gökalp min xelas kir. Diyarbekir tabî tu dîsa hûn vegeriyan mala qonaxa Cemîl Paşa yan? Na na wexta em hatin li derva bûn li belê qonax ew çax vala bû û qedexe bû ji xwe giş bû bû vîran û kesek nikaribû heta kevirekî deyne serê qedexe bû çunkî sîl belgesî bû. Li Diyarbekirê ew çax mala kalê min hebû li Qesaplar. Ew çax vîlla vîlla du qatî bû, mala apê min Necat ew çax serokê belediyê bû, şerewanî bû, belê şaredarî bû. Îca ez wexta hatim sê sal jî li Diyarbekir mam. Ew çax xanîkî nû girtin û dawiyê Akkoyunlar Caddesi dibêjin. Li wê dekê xanîkî kirê kirin, li îcar kirin. Li wê dekê teqrîben du sê sal ez hatim yanî em jiyan û me Lîsê xelas kir û yekser ez çûm Anqara û ez çûm Hacettepe û û biyolojî ez xwendim. Te biyolojî xwendiye? Belê, li Hacettepe. Botanîk, zoolojî? Na, ême botanîk tê de heye, zoolojî, biyokîmya her tiştî lîsansê yüksek yanî yüksek lîsans lîse. Lîsansê berz dibêjin ya lîsansê alî dibêjin şeş sal e îca ew tê de gişe ye dawiya min îxtîsasê biyokîmya ya mîkrobiyolojî ya jî genetîk dibin ez genetîk xwendim. Wekû ez jî biyolog im min jî ew xwendiye. Min jî biyolojî xelas kiriye loma min got botanîk. Na na. Ê baş e tu. Lehce te be belê. Te behsa bavê xwe kir dewra çîkê. Bavê te yê beşdarî Mehabadê bû yan? Belê bavê min. Bavê min belê wexta teqrîben 46 berê 46 a çûne teqrîben sê sal dewrê sê sal li gel wan bû heya 47 a belê. Belê belê Mehabadê ew jî çîrokekî û dîrokekî dûdirêj e. Çikî car car wexta ez mala Barzanîye diaxivim, wexta ez hatim vir ez nizanibûm bavê min çunkî kesek nedigot yanî çi ye çi nine her yekî wek tiştekî tebîî ye li heyatê xwe. Îca wexta ez hatim vir her yekî dîrokekî her yekî çîrokekî got ew çax ez zanibûm bavê min çiqas dilmezin e, çiqas cesûr e, çiqas gelek tişta çêkiriye ez li vir hîn bûm. Belê. Çunkî Nîhad dibêje îşte Mela Mistefa wexta bavê min li hespê siwar dibû ji dûr de wexta didît digot way Wecdî bek hat ewqas li hespê gelek baş ji hespa fêm dikir bi heqîqet bi biçûkaniyê wî jî meşhûr e bavê min li hespa nîşandarekî baş bû cesûr bû. Mesela ji bo wî jî 22 gule stend birîndar bû. Belê 47 de birîndar bû. Wexta Mela Mustafa û aîleyê wan û leşkerê wan çûn Rûsya ew ma li gel jina û ew çax birîndar bû. Dawiyê wî teslîm kirin Mûsilê ew jî dû dirêj e. Meseleyekî gewre ye. Giş xelk nas dizanin ew mesele. Heta Kak Mesûd û Nîhat jî ser wî pir diaxivin. Dawiyê teslîm kirdine Îngilîza û maye ew wek Mistefa Xoşnav û Izzet, Kak Izzet û bavê min qerarê îdam dane. Bes bavê min Sûrî bû. Xelkê Sûriye Xeyrullah bû Izzet wana giş îdam kirin. Belê giş bi hev dû re bû 47 Bavê min ew çax birîndar bû teslîm wê teslîm bikirin ji bo van tişta. Îca teslîm nekirin. Tin Sûriye û gelek kel Kakaziya û nizamkî bi hezara kes li ser wî diaxivin yanî ez nizanim çîrokekî dû dirêj e meselekî dirêj e îca wî teslîm kirine hikûmetê Sûriye û li Sûriye salek du sal li hepsê maye dawiyê wî hiştine û dawiyê piştî wî jî 50 û 51 ji xwe dayikê min xwestiye û zewiciye û piştî sê çar sal jî ez bûme. Merva we ye kî ye? Qîza Ehmed û Emîne Cemîl Paşa ye. Giş qîzê apê hevdûn in. Yanî dayikê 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 min û dayikê bavê min jî qîza mamê hevdûn e. Û mê yanî mêrê wan jî biran in. Yanî Ehmed û Mihemed biran in. Ew jî biran in. Paşê li Tirkiyê te unîversîte jî xelas kir. Belê min xelas kir. Piştî wî na ez zewicîm du zarokê min bû qîza min Renda Hêlîn. û lawê min Mihemed Eren. Piştê wan yekemîn îşê profesyonel ez dest pê kirim bi xwe. Wexta ew pênc şeş salî bûn ez xwestim bibim bibim mektebekî, medresekî û ez dixwestim tiştekî gelek ciwan be û demokratîk be, însanî be yanî û nekî wekî otomat be. Çunkî ez naxwazim perwerdeyekî eskerî be. Îca nebû me medresekî taybetî ji wan re çêkir. Û yanî xwediyê medrese bûm ez. Yanî xwediyê mektebekî ji bo zarokê xwe vekir. Û zarokê Kurda û zarokê xelk. Heya 20 û yanî medresekî heya êsta heye navê wî Özel İlkem Lisesi. Ewilî navê wî İlkadın bû. Îca yekemîn car li ser li ser wî dişuxilîn. Li Tirkiye nimûne bû. Nimûnekî bû çunkî ji bo zaroke tiştekî gelek taybetî hebû. Çentê wan tune bû, bi zorê em ji wan re ders nedidan, ew wezîfê wan tune bû. Mesela her sibê nikar ew Yanî şi'r û kurdim, tirkim û nizam çi tiştê tune bû. Em giş wana mira kiribûn. Bes yanî heqê însan çi ye û însan giş wek hevdûn e û her sibê yanî ewekî wek modelekî bû. Heya zarokê mezin bûn û wexta hatin lîsê ji xwe min hişt. Min hişt bes bi vî hawayî jî Medresekî gewre bû, salonê wî pir bû. Îca vekirî bû roja roja sebt û lehdê îstîmal dikin. Ev medrese bi riya Wezareta Perwerdeyê Millî Eğitim Bakanlığı yani Belê belê qeydê millî belê. Û car car teftîş dikirin û gelek jî hem pir hez dikirin çunkî zarok jî mamoste jî gelek baş bûn. Bes sîstem ne wek sîstemê wan bû me pir hez nedikirin bes em guh nedidan yanî sîstemekî hebû. Bê zarokê te kurd kurd hebûn başqe yan? Gelek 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 mesela wek zarokê Orhan hebûn. Orhan Doğan. Orhan Doğan. Wekê zarokê Sedat Yurttaş hebûn. Gelek xelkê me yê Kurd hebûn. Hinkî wan wez'ê wan ne baş bû, dihatin bê pere jî gelek xelk tê de hat xwendin. Keça Orhan Doğan jî belkî li xwendibe, Evîn. Na, Evîn ne li cem me nexwend. Xwişkê birayê wî hat li cem me bû. Belê gelek kes hebûn yanî 500 kes hebûn bes giş demokrat bûn yanî cem me ke wek perwerdekî eskerî tune bû yanî azad bû. Yanî. Baş e derve wiya te çi dikir? Derve wiya işte ew. Karê dijî kende ne? Belê ew çax 1980 ew new fashion bû yanî modekî nû bû ji bo jinan em dişixulîn. Îca sê çar komeleyê jin me dirust kir. Hem ez serokê wan bûn, ez li bordê wan bûm, li heyetê berzê wan bûm û yekemîn ew xaniyê jinan em dibêjin êkî tund û tûjî ji mêrê xwe ew ya ji bavê xwe dibînin tên li cem me dimînin û em li wan dinêrin li zarokê wan dinêrin ew modelekî yek bû ew çax li SHP gundemiyê 21 gelek meşhûr bû ez jî li SHP siyaset çêdikirim û ez li Li partî meclisê wan bû. SHP wextê kî bû serokê wan? Wexta Erda, Erdal İnönü. Yani berê wî ez dest pê kirim heya Karayalçın û heya SHP, CHP hatin cem hevdû dîsa jî ez li ew partî bûm. Mesela serokê jinan bûm li ew partî, li Leqê Çankaya bûm, li Li çeq Ankara îl bûm yanî wîlayetê Ankara yanî her tim ewê min hebû her tim wezîfê min hebû ez mesûlê belediyat bûm li partî meclisiyê SHP yanî gelek tiştan min çêkir nav siyaset wexta platformê Kurda dibû muheqeq ez li nav wan bûm mesela du sê heb raporê Kurd henin Ez tê de me. Yani yek raporeke SHP hebû. SHP hebû û dawiyê CHP hebû. CHP jî raporek hazir kir. Yekî ji wan ez im Fehmî Işık ew kî li HDP xelkê ewil ewil giş ew çax li SHP hebûn giş hevalê min ji wê dekê ez wan nas dikim piraniyê ji wan. Û wexta TOSAV, Toplum Sorunları Araştırma Vakfı bû wexta Doğu Ergîl ez bûm Ömer Çetîn bû Behlûl bû Şêxmûs Dîken bû. Em giş dîsa em bi hevdû re ew TOSAV me damezrand. Bes yanî heya heya dawiyê neçû çunkî ez hinkî aciz bûm dawiyê Ömer Çetîn hişt dawiyê Behlûl hişt û berê berê gişa jî ji xelkê Mersîn hebû Yehya Mûnîs ew hişt. Welhasil yanî tîmekî baş bû wexta yanî siyaset û jina û zaroka giş bi hevdû re diçû. Dawî ew çax UNHCR got gerek em kovarekî li ser multeciya bikin çunkî li Tirkiye tune bû. Yekemîn car me kovarekî li ser multeciya û û perwerde çêkirin. Multeciyên perwerde dunya dunyayê. Çunkî li li 1950 Konvansiyonê berê heqê însan ya Tirkiye îmza nekiribû, şertekî îmza kiribû, gotibû Asya û Afrîqya xarîc. Îca ji bo wî êkî ji derva tê nikare li Tirkiye bimîne, nikare li Tirkiye bijî û nikare îqamet bistîne. Ancax UNHCR û Tirkiye bi hevdû re karin Biryarekî bidin, qerarekî bidin kî ew herin dewletê sisiye. Îca ji bo wî Tirkiye wek koprîkî bû. Îca kî ji Efxanistan û Îranê û Kurda dihatin. Bêtir yanî mesela Kurdê Îranê, Iraqê. Kurdê Îranê, Kurdê Îranê. Hinkî ji wan qismê Qasimlo bû, êkî ma bûn. Kurdê me bûn. Kurdê Iraqê bûn ew çax ji Saddam dihatin. Îca mesela ez wek 300 hezar kes me bi xwe me alîkarî kirdine û bi seda jin û mêr çû hatine Ewropa. Ji bo wî jî 2002 Cenevre me dawet kir ez nizanibûm ji bo çi. Ew her sal. Her sal bîstê Hezêran rojê multecîya ye. Îca li giş dinyayê dipirsin ew ew cayîze ew ji bo kî em ê bidin. Ew jî wek Nobelê wan e. Îca li giş dinyayê gotina Ferda Cemîl Paşa çunkî gelek ez alîkarî 2002. 2002. Yani xelata penaberan dane te. Penaberan belê. Îca ew jî mesela li giş dinyayê didin pênc kesa. Ez jî ji jinekî Kurd bûm û gelek deng anî bes Tirkiye ew ya nenîvsand çunkî nehat hesabî wî. Û yanî sê sal teqrîben ez li nav seyarekî, cîbekî mabeyne Van û Hekkarî û Axrî û Çiyayê ez jiyam. Çima? Ji bo çi? Ji bo ez xizmetê van wan bikim. Çimkî Murteciyê ku ji Îranê dihatin. Ji Îran dihat. Li destê qaçaxçî em distendin, ji qaça destê emniyet em distendin, em ji tanîn mal yanî xizmetekî gelek zehmet bû û ew çax Yanî bi valî û nizanim bi yanî li her cî ew ê wan hebû çunkî qanûnekî gelek eşk bû, gelek sert bû, eskerî bû. Îca gelek xelk dihatin em nizanibin diçûn kur. Îca wek pişt wan 24 saet em dijiyan. Yanî xizmetekê sosyal bû yanî hem xizmetê hiqûqî hem saykolojîk hem jî sosyal em didan. Yanî Ji bo wî jî ez gelek mandî bûm. Ew yanî wexta ez serê xwe datînim ser livînê yanî ser doşekê xwe ez gelek rehet radizêm. Çunkî li dinyayê kesek nemaye kî ez elê ez xizmetê xwe kirime. Yanî min sirê xwe daye yanî ez wilo texmîn dikim. Jina henin, zaroka henin. Ez ji bo zaroka gelek tişta min çêkiriye. Ji xwe te got weqfeke jina jî. Belê weqfekî jina heye. Erê bi Tirkî dibêjin Kadın Dayanışma Vakfı. Weqfa Piştgiriya Jina. Piştgiriya Jina. Û yekî jî ji wan KADER em dibêjin Kadın Adayları Destekleme ve Eğitme Derneği. Ji bo perwerdekirina jina. Jina, siyaset. Pêwîstî bi siyaset ew polîtîkê yanî siyasetê Tirkiye em li ser wî dijîn û em yanî derîkî ne veya pencerekî em ji wan re vedikin. Çunkî. Wana hemû eynî wextê de yan her dem periyod periyod? Carna bi hevdû re, carna periyod periyod. Ji ber çi ez dibêjim te yani te çawa ewqas wext didî ku tu bi wana kişa re meşgûl bibî? Walla ez dibim mesela li vir jî ez hatim îlkî îş dikim du heb tiştê wan hene hem ez li xirfê ticaret ez alîkarê wan dikim ji bo Xirfê ticaret yanî ticaret odası? Ticaret odası. Aha erê. Û ana ew Îttîhad Rical E'mal dibêjin yanî kargerê mêr û jina Kurdistan ez li bordê wan ê mam dîsa Ez yönetimê wan im û serokê jinan im. Û dîsa li gel qunsuliyê jina Tirkî Melîs Xan û li gel jina Sefîn Duzey dîsa em hatine cem hevdu. Dîsa kovarê me yekî gelek gelek taybetî ye ji bo kulturê Kurd em nas bikin kulturê Kurdî li gel şanoyê Kurdî li gel hunerê Kurdî yanî ew ya jî ne siyasî ye bes ser humend û huner û kulturê Kurdî em em dişixulin. Em dibêjin 2010 plus navê plus ew jî navê navê ew ê me ye navê komanê me ye. Ew teqrîben ew heft meha heşt meha em çê em dest pê kirin. Çunkî ji rojê konsulî vekir ji bo wî me digot 2010 çunkî ew mîladekî ye ji bo Kurdistan. Yanî ew îtirafekî resmî ye. Ew roj me da me xwe yani damezrandin û û heya anha jî em dişixulin gelek tiştê baş jê me kirin îşte Zeynep Tanbayhab modern balê kirin îşte basketbol ji Diyarbekir hatin Baxlar li vir dişixulin ana 25 26 mehê mesela festîvalekê genca ji bo genc û ciwana henin festîvalekî gelek gewre em li ser huner yanî Siyaset li alîkî diçe yanî yanî tiştekî îçtîmaî civakî cuda diçe û îşê min jî cuda diçe. Yanî. Te behsa vê derê kir madem te behsa Kurdistana Başûr kir ez dixwazim bipirsim li vê derê tu çi karî dikî tu çi dikî belkî gelek kes mesela Ferda xanim Ferda xanim lê te çi kiriye yan jî heta niha? Yanî şirketekê me heye navê wî Tîgrîs ew jî şirketekî înşaî ye, tenfîzî ye, dîzayn e, textît çêdike. Îca wek wezaretê naxwe ye, wezaretê roşenbîrî ye, polîs akademî ye, misteşfeyê gewrê Hewlêr e. Misteşfê acil em dibêjin yanî emergency giş vana ez da çêkirime. Polîs akademî bînayê wan giş we ava kirine. Hem hem dîzaynê wan em çêdikin hem jî bînayê em ava dikin û tefrîşê yanî wekê misteşfa bi equipment yanî em teslîmê mifte dikin yanî her tiştê wî tê de tewaw bû belê wek Asayîşê Hewlêrê dîsa me bi zemanekî qiyasî bi zemanekî gelek kurt em xelas dikin û ji aliyekî jî dîsa bi jina re ez dişixulim ji aliyekî şirketê me heye yekemîn restorantê Tirkiye me anî îşte ji Diyarbekir xelkê me hîna tê de dişixulin bes awan e yanî ez têkel nebûm ew ji xwe re tê de dijîn. Dîsa yekemîn cihê ciwankariyê me çêkir dîsa heyana navê wî Hêlîn e. Dişixule û gelek baş e û xelkê Kurd deh kes 11 kes xelkê Diyarbekir tê de dişixulin. Belê makyaj nana ciwankarî ye, pirç e, ji bo zeîfbûn e, lazer e, her tê de her tişt heye. Belê. û dawiyê hewqas modelekî baş bû li cadê me deh heb wek me hat vekirin û giş xelkê Tirkiye ne û ji derve hatine. Yanî her tim yekemîn car em çêdikin modelekî baş dibe xelk dibêjin kî way Nacihe teqlîdê me dikin. Ew jî gelek baş e çunkî tu ewekî sahekî nû tu vedikî ji bo xelk û jiyan jî ew e. Ez jî yanî wek kalê xwe, wek dayê xwe, wek bapîrê yanî wek mezinê min, mezinê min jî li mesela yekemîn car wexta li kiştukalî pemû ziraetê de mesela gotiye kî pemû bike ez ê erdê wî hediye bikim, êkî gotiye kî tutun dike ez erdê we hediye dikim. Yanî reform kirdine berê sed sal, berê 80 sal. Li Sûriye jî eynî tişt bû û Yanî her tim bûne yanî wek misyonêre şixulîne. Ew ruh jî li cem min e wek misyonêre yanî. Te behsa ziraetê kir, ew behsa gunda kir. Ew gundê wê yên Sûriyê ji mal ma yan beis dest we girt? Na na beis bi rojekî giş ji destê me stend û tiştekî nehişt heya mal heya xanî û te gelek jî zehmet bû bo me ji bo wî jî ji xwe em perîşan bûn ya ez çima bihatime yanî jiyanê me giş li Sûriye bû. Em mecbûr hatin Tirkiye. Piştî 16 salî gelek zehmet bû. Ez bi Tirkî nizanbûm, nizanbûm biaxivim, min nizanbûm bixwendama. Îca em giş ji nû de jiyanekî nû bû ji bo me û jiyanekî zehmet bû ji adaptasyon. Çunkî jiyanê me li Sûriye jiyanekî cuda bû. Yanî Dî xelk hebûn li cem me diman, em nizanibûn navê wan çi ye bes bi deha sala li cem me diman çunkî her muşkilê wan hebû, dengbêjê me hebû, şairê me hebû, çîrokvanê me hebû, her roj dîsa şev em piçûk û mezin gişa em dihatin cem hevdû, dîsa kulturê me ji me re digotin û yanî berê 50 sal, 60 sal, 70 sal çawa jiyanê wan hebû. Ew jiyan bo me dîsa eynî bû yanî guhartin tune bû. Wexta em diçûn dervayê welêt, wexta em diçûn Şam, wexta em diçûn Helebê cuda bes wexta em dihatin gundê xwe em dîsa wekê berê em dijiyan. Heya em hatin. Heya ez 16 salî bûm yanî li mal derî tune bû, miftê çi ye em nizanibûn, bi derî vekirî bû, ode mezin hebû, odê livîn sê çar heb mexzenê gewre hebûn. Depoyê mezin in bes ji bo livîna. Xelk dihatin her roj li wê dekê êkî radizin êkî radibûn. Mesela ken'oyê me hebû 24 qehwê wî murra qehwê wî te'l hebû 24 saet şêxa merra îşte milînin kîkînin şemeranin giş dihat dihatin her şev ew çax televîzyon tune bû dihatin li ser siyaset diaxivin li ser şiir diaxivin li ser kî nexweş e li ser wî diaxivin. Ji bo alîkarî yekî dibûn dihatin li wê dekê wekê bi hevdû re qerar didan. Yanî wek meclisekî wek zankoyekî mezin bû bo me, şensekî bû. Mesela birayê min gelek piçûk bûn, nayê bîra wan bes ez na ez mezin bûm yanî deh salî heya 16 salî ez li nav wan bûm. Û canekî gelek muhim bû, gelek baş bû, gelek xweş bû. Çiqas meşhûrê Kurd hebûn giş ez zanibim. Ez bi rastî yanî yanî hewqas xelk hatin û çûn yanî ez nas Kurdekî nas nakim kî nehatibû malê me û nemaye yanî. Erê yanî ji mezin û biçûk yanî ji çep heya rast. Yanî kî car car ez daxavim digot ya ez hatibûm malê we ez zanim, ez hatibûm gundê we ez zanim. Yanî ji qeçaxçiya heya tu kî kî tê bîra te dihatin li malê di me û ew yanî ew ji staylê jiyanê me bû yanî ew şeklê jiyanê me bû. Xeynî jiyan jî em ji xwe nizanin û berdewam bû yanî. Te behsa Kurd gundên wê Sûriyê kir. Her wiha gelek gundên mala Cemîl Paşa li Diyarbekir jî hebûn. Nizam haya te ji wan heye, tune, mane, nemane. Giş manin, ez zanim, navê wan zanim, xelkê êkî tê de ne em zanin piştî surgunê piştî piştî ez 16 salî bûm bavê min hat gelek gund nikarbûn tê de herin. Îca êkî gundê xizîne stendin û bavê min Dawiyê da xalê min wan em pê re dijiyan. Bes gundekî êkî tê de kurda hebûn, ew wesiyetê kalê bû bavê min bûn gotin dest nedin. Ji xwe Xwedê wan lê xistiye û hikûmet lê xistiye em lê nexin. Îca gelek gund henin hîna ser navê me ye bes gundiyê me tê de ne û em ebeden destê xwe nadin, têkel nabin. Car car tên dibêjin ya hûn ji me re bidin û nizanim çi, em dibêjin way hûn tê de ne. Em dibêjin bi pere em karin bifiroşin. Ê dibêje ji xwe em tê de ne em ê çima pere bidin. Îca mesele wilo ye heya ana bi heqîqet bi hezara donim henin ser navê me bes em ew ê wî nabînin yanî em naçin destê xwe jî nadin Xwedê jî wan bihêle û ji wan re helal be bes getokî ye yanî aîlekî çend salî ye çend sed salî ye yanî mesela axê bûrc kirine li Diyarbekir du sê heb xaniyê wenê gelek gewra heye li Çayîs Ember Mesela sarayekî gelek mezin heye du car hat çêkirine du car. Li Embar Çayî ya Diyarbekirê. Diyarbekirê bes giş şewitiye ana nemaye bes li ser nav û wek efsane maye li ser derê me. Mesela Hewsel Bağları gelek meşhûr e li Hewsel Baxçe. Mesela ew li surgûn yanî 25 de ne Tigrel aîlesî jî ji me ye. Dayikê wan xwişka Cemîl Paşa ye. Ji wan re teslîm kirdine. Tigrel. Tigrel erê. Belê. Yanî Silêman Nazîf. Silêman Nazîf wan. Yanî dayikê Silêman Nazîf xwişkê Cemîl Paşa ye. Silêman Nazîf ew bavê wî ama bavê Kurd e na? Bavê bavê wî jî Kurd e bes ew dibêje ez ne Kurd im ew jî îşê ew jî ji lê maye bes. Silêman Nazîf waliyê Mûsilê bû, ku derê bû? Dayikê wî xwişka Cemîl Paşa ye. Ne wa? Belê. Dayikê Vedat Günyol jî Günyol jî qîza Cemîl Paşa ye. Yanî ana mesela Ekinciler, Cizrelioğlu, Azizoğlu, Üstünler. Evana giş malbata Cemîl Paşa. Giş giş yanî sê çar jin keçê wan keçê Cemîl Paşa cem wan e ê wan jî li cem mala Cemîl Paşa. Yanî van aîle giş nav hevdû ne. Mesela bi xwe Ekinciler, Cizrelioğlu, Azizoğlu, Hezro Beyleri. Wana giş têkilî we bên bi hev re. Bi hev re. Mesela qîza Hecî Reşîd Axa dayikê kalê min e Mihemed Beg e. Û mesela Mesurre Xan jine Elî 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 Beg e. Yanî gelek jin wexta çûne Menfê jî ji xwe vana zavê mala Cemîl Paşa ne û wan jî çûne surgunê yanî wan jî şandine. Îca mala Cemîl Paşa her tim alîkarî wan kiriye ji bo jûçkê wan xedir bûne. Îca zavê xwe pir hez dikin ji bo wî şansê wakî mezin hene. Paşa ma ew qonaxa Cemîl Paşa hebû li Diyarbekir. Ez bi xwe mesela min diye wira ez çûme jî. Ew qonax ew maye nemaye niha çi dikin? Sît bi sît bû nedihiştin. Ewilî medrese kirin dawiyê misteşfê cezama kirin nizanim ê traxoma kirin. Yanî ji bo talan bikin û ji bo yanî rakin ji ortê ji destê wan çi heye kirin. Bes dawiyê belediye Diyarbekir Em çûn belediye, me got ji me re îzin nadin, hûn sahib bibin. Îca Osman Baydemir bavê wî neh sal li Sûriyê li cem me mabû. Îca hew qaz li ser malbat axivtibû, ew jî digot ew wekî qerdekî ye, wekî deynekî ye li ustiyê min. Dawiyê qerarekî stendin li meclisê û anha dikin muzeyê metropol yanî muzeyekî gewre wê çêkin. Wê sê çar heb odeyê wî jî bidin mala Cemîl Paşa ji bo Li destê wan çi dokûmente ye bira deynin tê de û destpêkirin heya yanî sê sal wê biqedînin. Malbata Cemîl Paşa me re bifikire. Piranî niha li ku ne? Li Diyarbekirê ne, li Şamê ne, li Îstenbolê ne, li Anqerê ne, li Ewropayê ne, li Hewlêrê ne. Wellahî li her der in. Li her der in. Yanî hewqaz tar û mar bûne. Li Diyarbekir, Diyarbekir nahêlin. Yanî mesela birayê min li Diyarbekir in, her du birayê min li gel dayikê min. Reşîd û Cemşîd. Reşîd û Cemşîd û dayikê min û xwişkê min û xaltiyê min. Hemû li wê ne. Hemû li wê ne. Û hinkî ji wan li Stenbolê ne, hinkî ji wan li Enqerê ne. Birayê min mezin li Enqerê ye û bes mala Necat û apê min wan giş li Stenbolê ne. Li Bruksel heye, li Amerîka heye, li Sûriye heye, li Dubey heye, li Fransa heye. Yanî li her cîhe ne. Heyînek çawa yan bêjin? Heyînek li wê derê bi cî bûne yan çûne û tên? Bi cî bûne bes bi sê sale çar sale carekî tên. Em hevdu yanî em ne qutiyane. Em li kiş li kiş dinyayê îlla em ji xwe re telefon vedikin salekî carekî du sal carekî em tên cem hevdu em zanin yanî li kur in çi dikin yanî her kes her kes zane yanî mala Cemîl Paşa yekî tunekî yekî nas neke. Yanî Li Şamê ez çûm cem mala Qedrî Cemîl Paşa kurê Fuat. Belê belê em jê re dibêjin Felemez. Bes navê wî Qedrî ye belê rast. Serokê Partî Komünîst. Belê ew jî wek bavê xwe ye belê. Çunkî bavê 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 wî çilo wexta ez çend salî bûm hîna belkî ez nehatibûm dinyayê nizanim ew jî naîbul parlamentê Sûriye bû. Belê bes ew yekî ji me naîb bûye li hikûmetê Sûriye êdî giş dîsa li nav kişt û kal û siyaset bûne bes Ji bo kurdatî şixulîne yanî ne ji bo hikûmetê. Erê lê Fuat Beg jî bîznisman bû. Na na bîznisman bû yekî gelek dewlemend bû li Sûriye jî bi hezaran bi hezaran kes hat xwendin alîkarî kurdan dikir. Mesela du kurd şer dikir ban dikir tu çi dixwazî tu got hewqas jê re pere de tu çi dixwazî hewqas hadê ev du maçî bikin maçî dikirin derdiketin apê min yekî wilo bû yanî giş yanî ez texmîn nakim Pir mezin naxwazim biaxivim, ez naxwazim xwe mezin bikim. Beş bes ji nahiyê dil, mala Cemîl Paşa dilekî mezinê wî heye. Mezinê piçûkê wan, alîkarî hez dikin. Li kulturê wan, li genetîkê wan ew heye. Dawiyê li hikûmetê neşixulîne, memûrê wan tune ye. Li yanî li gel hikûmet neşixulîne. Her tim Biznis kirine, bi ser yanî frî serbest kirine, her tim erdê wan bûye, her tim ji erdê xwe pere stendine û her tim zengîn bûne. Yanî dikevin û dîsa radibin, rikevin û dîsa radibin. Yanî ji keskê alîkarî nestendine, her tim li ser piyê xwe sekinîne û her tim jî alî kirdine. Yanî mesela Wexta ez gelek piçûk bûm ji min re kitabekî dan gotin binê ew kitêbê Kamuran Bedirxan e bes perê wî Mihemed Beg daye ji bo teb'ê wî. Yanî adetê kan wile yanî çiqas dengbêj derketiye gijî ji mala Cemîl Paşa derketiye. Mesela wexta dokumenter li ser mala Bedirxaniyê kirine Rûşen Xan li têp dengê wî min bîst. Mesela ew dengbêjê wan yekî meşhûr heye. Ehmed Fermanê Kîkî. Ehmed Fermanê Kîkî. Mala Cemîl Paşa ji wan re şandiye. Yanî ji malê me çûye. Erê ma tu belkî ew dewra çi key tu bizanî mesela em bêjin salên 1915 heya 20 li Diyarbekirê Kurdistan Tealî Cemiyetî yan jî Kurd Qulubî digotin serokê wan mala Cemîl Paşa bû. Belê rast e. Ew yanî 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 li Sû li Tirkiye jî berê wî jî Çunkî li berê wî jî nedixwestin mala Cemîl Paşa pir bi quwet be. Her tim şandine surgun û malê Li Stenbolê jî di Komela Hêviyê de 1913, 14 em bêjin meriv Ekrem Cem Qedrî Cemîl Paşa dibîne gelek mala Cemîl Paşa dibîne. Belê. Lê em dîsa vegerin ser Ferda Cemîl Paşa Cemîl Paşa. Ferda Xan ez dibêm qey wexta me pir hindik maye. Zanê ez dixwazim tu van fotrafa. Çi vana fotrafên yanê niha Kurda em her tim wexta em dibêjin Kurd kon, reşmal û hema tiştek. Lê li vira gelek fotoğrafê modern û gelek tiştên din jî me dibîne. Mesela ev çi ye mesela? Ew ez û diya xwe me. Ew ya tu û diya xwe. Wexta du mehî me ya sê mehî me. Yani 52. Belê 52. Ew bi hezar. Ew kêm jin tarîxa çi li dayik bûna xwe dibêjin. Na na ez dibêjim ez dibêjim. Ez dîsa bi dayikê xwe re me. Ev ya. Erê ez. Ev ra Şam e bê. Erê Şam e. Ew Zebedanî ye. Ew yekî Şam e ew Şam e ew jî Zebedanî ye. Wexta li. Wexta germ be. Germ di diçin havînê Libnanê ye yanî. Ha Libnanê Zebedanî erê erê erê. Ew ez û bavê xwe me. Tu bavê xwe erê. Erê îca car car havînê em diçûn gund ew ew fotografê me êkî li gundan e. Kî wê motosiklêtê da jî? Motorê motosiklêtê ba çi? Motosiklêt e ew lonk Lincoln e ew seyarê Atatürk jî Lincoln e. Ew ew jî bes ew li gund in. Ew navê wî Muna ye ez dilîstim bê wî nikaribûm bijîm. Ew bebika te ye? Ew bebikê min e. Ew ez im û bi dayikê min bine wek hevdu em li xwe kirine. Bes gund e. Ew jî gund e li gel Kurdê me yanî giş bi hevdu re em dijiyan ferqê me tune bû yanî yekî berz û yekî jêr tune bû em giş bi hevdu re dixwar vexwar dilîstin û pir ferqê me tune bû bes ferqê libse ye ekîd ew jî bavê min e û xelkê gund in belê ew hesp navê wî Ferda ye ez jî Ferda me çunkî herdu jî me bi rojekî hatiye dinyayê îca navê me herdu Ferda ye. Ew dîsa gund de dayikê min mamostatî dikir. Yanî rojê du sê saet ji bo zaroka ders dida, resim dieliman. Belê êkî nexweş bûn dinêrtin yanî bavê dayikê bavê min jî eynî tişt dikir. Îca mezin çi dikirin piçûk jî ew dikir. Yanî her tim li gundiya em gelek bi hevdû re bûn. Ew ketir pîrlare li pişt ew jî dîsa gund e wexta hesadê ye dîsa ez li cem wan im. Belê ez li vir im. Erê ew dîsa cilekî kurdî ye ez wexta şeş salî bûme. Ew li Helebê hatiye girtin. Erê. Ew dayikê min e. Ew li Tirkiye hatiye kişandin. Çunkî ez yekemîn car wexta hatime Tirkiye cem bapîrê xwe. Aha, tu çûyî wê derê. Erê, carekî me wexta piçûk bi me em hatine Diyarbekir. Ewra ku derê Diyarbekir e. Beramberê lîse lîse Ziyakol vîllayê qedîm hebûn. Ew vîllayên wiha du qat sê qat û hewşek wan hebû. Erê, erê. Wan hebûn. Wê dekê ew ê doktorekî xanîkî doktore bû li wê dekê bi îcar diman. Wilo tê bîra min. Ew ya dîsa gundê me nin îca Êkî ez behs dikim vana ne. Êkî bin xet hatine, êkî zarokê wan ne, êkî nizan. Yanî kî hebûn li cem me bûn. Îca wana ew bûn. Erê wey birnayê wan jî, tifingê wan jî hene. Her tiştê wan heye. Ew jî ez û dayikê xwe me. Ha tu û dayika xwe erê. Ew ya dayikê bavê min e wexta 14 salî. Ez hinkî ji kevna ez behs bikim. Diya bavê te we ya. Erê diya bavê min e. Mesela ew jî metê min e wexta Amûdê, şerê Amûdê bi kurdî. Mesela ew bav û dayikê, bav û Fuad Beg e, tu Fuad Beg nas dikî. Ew bavê min e û Fuad Beg e. Ew dîsa wexta. Ew ya Fuad Beg e? Erê ew ya Fuad e, ew bavê min e wexta şerê Kîkî ew milî ye ha. Newa? Ew şer, ew halê wan wilo bû. Ew ya Mistefa Beg e. Ew ya nexuya ye bes ew ya ez hez dikim çunkî wexta qonaxê Cemîl Paşa hundirê wî çawa bû me xelk meraq dikin vana giş zêr in bi zêr û bi desta hatine neqişkirdin û piştê wî jî mesela dîwarê wan giş ew bûn yanî giş Zîv e çi ye zîv û zêr e na bi zîr û zêv dişuxulin bes hebrêşîm yanî. Hevrişîmê çê dikirin yanî dîwarê wan jî ne dîwarê normal bû. Ew jî baxlar ew çax giş wilo rez bûn. Îca wexta Necat apê min bû bi reîsê belediye hîbe kirin ji bo xelkê Kurdan. Ew jî kiribûn vîlla dawiyê ew ya rakirin û kirin ew bînayê ecîb û xerîb ana bes li Baxlarê navê cade maye mala Cemîl Oxlu. Ew cade min erê min ez zanim. Bes erdê me ê xelk bûn yanî dîsa me nexwest. Ez dixwazim ev ê ew dayikê min e. 1027 de hatiye hatiye fotograf kişandine. Ew Ew libsê Diyarbekir e, teqlîdî ye. Wexta zarok tê dunyayê ji încî û zêr û kumekî datînin. Libsê wan ew e, giş giş ew e. Ê bavê min û ê apê min giş fotografên piçûkanî henin giş wek hev dûne. Wa yanî divê ew ku Erê kum kum û kolozê bi mirwarî û ew. Ew eynen wilo ne zarokê wan û ew jî Yanî baya adeteke mala Cemîl Paşayê xe. Ne nizanim. Belkî jî aristokratên Diyarbekir wa dikirin. Diyarbekir belkî giş încî Kelef încî dibêjin. Giş cilê wan ber zaroka giş bi încî dişuxulin û giş şubare henin serê. Baş e. Yanî serê wan heya dibin du salî ew ya li xwe dikin. Îca ew ya dîsa dayikê min e, metê min û xaltîkê min e. Ewana. Erê. Mesela ew ya hîn kevintir e. Ez gelek fotograf henin ez dixwazim bes wekî nimûne. Ew jî kalê min e. Û ew jî xwişkê wan e. Yanî yekî ji wan bapîr dayikê bavê min e, yekî ji wan jina Miqdad Beg e. Ew ê piçûk mesela dayikê Qasim e. Qasim Cemîl Axa. Qasim Cemîl Paşa. Êkî li Qamişlo doktor bû. Erê. A ew jî mezinatiyê wî ye. Ew jî Esma Xanim li gel zarokê wî ye. Ev. Erê. Berê berê belkî 70 80 sal. Dîsa hinkî bira kevintir ew jî mesela her du kalê min in Ehmed û Es'ed li gel xwişkê xwe. Esad Ahmed. Erê. Silêman. Ew jî Silêman Efendî êkî dîsa li yanî wan mezin dikin. Êkî êkî ji wan e. Yanî îlle emekdar em dibêjin. Emekdarekî muheqeq tê de ne belê. Mesela ew jî ji qesrê mala Cemîl Paşa ye. Ew piştî surgun. Ev haya giş yani hemû ji mala Cemîl Paşa ne? Na, ji êkî Cemîl Paşa rûniştina hinkî jî dewrê berê wan e. Dewrê berê wan e. Yani êkî bi hevdû re xwenda ne, mamosteyê wan heye. Yani kî kî ez nizanim. Piştî mefê wexta efû kirin, piştî 36 a de ew dîsa Hatin çend sal li qesrê mala Cemîl Paşa man. Ew dayikê min e û metayê min mezin e û xwişkê wan e. Diya te ev e? Dayikê min êkî pantlon li xwe kiriye. Êkî pantlon e. Ew 42 ye ya 43 ye ez wilo texmîn dikim. Ew dîsa dayikê min û xaltîkê min e. Dayika te kîjan e? Dayikê min êkî li ortê ye. Erê. Ew li Şamê hatiye stendin 1950 ya 49. Ew bavê min e. Bavê te ye. 1920 1923. 23. Baş e. Wê wextê fotoğraf. Ew dayikê min e 1826. 26. Ew dayikê min e. Ew dîsa bavê min e. Ev ya. Erê. Ev li bêguman li Diyarbekir. Diyarbekir. Erê berê berê 20 û yanî ew du du saliye sê saliye berê herin Sûriye. Berê herin Sûriye. Berê. Ew jî Diyarbekir e. Meta min û û bavê min. Yanî mes Ev meta te ev jî bavê te. Erê. Mesela ew jî li Qesra Mala Cemîl Paşa ye. Bavê min e, apê min e, dayik er. Ev bavê te ye? Ev bavê min e, ew apê min e Mistefa ye, ew meta min e, ew dayikê min e, ew jî Mihemed Beg e. Yanî kalê min e. Ew jî qonaxa Qesra Cemîl Paşa ya Diyarbekir. Diyarbekir. Belê, aha. Erê. Mesela ew jî li wî qesrê ye, ew Mihemed û Ehmed Beg, yanî her du kalê min, çunkî birayê hevdû ne. Her du kalê te yên ji alî bav, ji alî dayik. Yekî alê, yekî dayikê bavê dayikê min e, yekî bavê bavê min e. Bes biran in. Biran in. Ehmed û Mehmed Cemîl. Ehmed û Mihemed. Vaya wexta çûn wexta çûn Sûriye îca cilê erebî li xwe kirin ew kabira kî anha li li mirdine kesek tune ye yekî ji wan li Dihokê dijî bi qaçaxî apê min û bavê min biriye Sûriye. Ew jî ew e bi qaçax êkî wan biriye. Ew ew fotograf ji mir anî li vir anî. Ew Berê teqrîben çend sal ew wexta dayikê min û bapîr yanî bavê bavê min wexta zewicîn. Ew eqdê zewacê wan e. Ha weya eqda zewaca wan e. Belê eqdê zewacê Mihemed û Muzaffer Beg. Muzaffer Xanim û Mihemed Beg in. Diyarbekir e. Diyarbekir belê Diyarbekir. Îmîş Îmîş Muzaffer e navê pîr pîrika min. Pîr pûlê dewra Osmanliye ye vana pir bi qîmet e tu zanî niha he. Erê wala. Hurana. Yani bi pir henin em ser wî neaxivin. Yani bes wekî wekû numune bes ez karim tiştekî bêjim. Belê. Yani 1840 1820 ji 1820 heya anha fotografê me hene. Newa. Û bes ne fotografê mêr, fotografê jin û zarok. Yani mesela tu aileyê mezin dibînî giş mêr in. Piştî yani piştî piştî 50 jin henin. Bes ê mala aile Cemîl Paşa. Yanî jin û zarok û mesela dayikê min 26 de mesela ser wî tiştekî tune ye, tezî ye. Yanî mantelîtê wan gelek muhim e. Yanî ferqê jin û mêr tune li nav aîlê mala Cemîl Paşa. Yê Bedirxaniya jî hinek hene ji wan. Êwan jî ew ê ku Îstenbolê meriv dibîne yanî jin heywan jî heye û komeleyek danîne meriv dibîne. Lê tu bê wan ev nehewqas û Diyarbekir yanî. Çunke fotoğraf 1860 falan hatiye o dewra welatê Osmaniya. Belê belê belê. Bes berê berê wî jî mesela giş Rûsî ne. Yanî piştê wan ew ê Rûsî ne. Mesela ez dixwazim fotoğrafekî nîşan bidim mesela tê de binê demxekî heye. Ew pir enteresan e. Berê ew na êdî. Êdî ew çûye rehmetê Îbrahîm Beg e. Îbrahîm Cemîl Paşa. Cemîl Paşa 1906 li cebhe miriye. 1800 600. 900. Na 1860. Nizanim. Hezar te got çend? Na na ew li Çanakkale berê Çanakkale hatiye kuştin. Ez li ser wî diaxivim. Bes ew ya berê wî hatiye. Mesela li vir gelek tiştekî enteresan heye li ser wî. Erê. Mesela nayê xwendin bes wek demxekî ye li ser wî. Demxeyeke bi mûm e. Belê bi mûm e. Erê. Yanî mesela ew orjînal e. Ev te got kî ye? Ew Îbrahîm Beg e. Kê hatine kuştin berê berê Herbê Alemiyê ewle. Herbê Alemiyê ewle. Mesela ew jî Qasim Beg e ew jî orjînal e. Mesela ew jî Berê sed sal, 110 sal hatiye kişandin. Hanî vana orjînal in. Ê Cemîl Paşa heye, ê Mustafa Begeyê hîn kevintir. Yanî wek tu dibêjî 860 falan hene. Erê, ev ya Qasim Qasim la bavê Ekrem Beg e. Bavê Ekrem Beg e. Belê. Ew li Îstanbulê kişandiye. Li Îstanbulê me Konstantinopol nivîsandiye. Rast e. Gelek spas. Ferda Xan ez dixwazim hema van fotoğrafan te ji min re tarîf bike vana çi ne? Tamam. Ferda Xan meriv li mala te mêze dike mala te jî wek mizexane ye mala Cemîl Paşa ye bi rastî ya. Hewqas fotoğraf û hewqas tişt. Îcar ji vana hinek ez nas dikim ev. Ew apê min Mistefa Cemîl Paşa ye. Berêz Mistefa Cemîl Paşa û Serok Mesûd Barzanî. Belê. Aya xwe ya Kak Mesûd ya duwanzdeh sêzdeh salî ye çend salî ye? Hîn piçûktir e. Wek hîn piçûktir e rast e. Piçûktir e. Û êl jor jî Bedrî Cemîl Paşa ye. Ew Ekrem Cemîl Paşa ye. Cem wî Ekrem Beg e. Ev Ekrem Beg e. Êgil cem wî Hise Haco ye. Hesan Haco ye. Haco ye. Qedrî Cemîl Paşa ye. Celalet Beg e. Doktor Nafîz e. Doktor Nafîz. Li jêr e jêr ew e ew. Na na ew e Doktor Nafîz. Ew e ew e Doktor Nafîz. Kalê min Mihemed Beg e li jêr. Ev e. Erê. Êkî li vir nizanim belkî Qedir hinkî Qedrîcan şubhe bes bi zebit nizanim kî ye. Êkî êkî li ber ber Mihemed be. Ev. Yani na ev ye. Na na. Ew ye ew ye. Êkî wek terbûşê ye. Şubheyî wî bes belkî ne ew e. Yani giş Kurdane ew gundê me ye ha. Ew ew gundê me ye li Derbêsiyê ye. Dihatin wilo bi meha bi hefta Rûdiniştin kobûna xwe dikirin li ser kurd û kurdan sohbet dikirin em jî li cem wan bûn em yanî em jiyanê wan giş bi hevdû re bû jiyanekî gelek xweş bû yanî nesîbê giş kurda xwezî bûbane çunkî her yekî. Bêguman berî te tu vê wextê tune bû. Na ez tune bûm bes na na. Va salê 27 28 30. Na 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 rast e sî ye bes ew gund ez pê jiyan. Bes eynî ew jiyan ew jiyan her dewam kir. Yanî jiyanê me her tim weke bû yanî eynî gund eynî xanî eynî sîstem. Yanî mesela Ekrem Beg Qedrî Beg dîsa wexta heta mezin bûn dîsa jiyanê wan weke hevdû bûn bi hevdû re bûn. Vana kî ne? Ew Ehmed Beg e Ehmed Cemîl Paşa li gel Yanî bavê dayikê min e. Bavê dayika te. Ew jî dayikê dayikê min e. Diya diya te. Ew kî ye? Diya diya min e. Ew jî Emîne Cemîl Paşa. Ew qîza hevdû, lavê hevdû ne. Ew qîza Fuad Beg e. Ev? Ew, ew xwişkê Qedirî Cemîl Paşa ye. Xwişka Qedirî Cemîl Paşa ye. Ha ha. Ew wana, ew? Ew dayikê min û bavê min. Ew kîjan salê hatiye kişandin texmînî? Ew 50. 50. 1900 ez dinyayê tune bûme yanî. Şam e ne we bira? Ew Şam e rast. Ew ê jorê? Ew ê jorê Mihemed Beg û Muzaffer Beg e. Muzaffer Xanim. Muzaffer Xanim qîza Memdûh Beg e. Muhîddîn e. Muhîddîn Cemîl Paşa. Erê. Êkî li cem Ataturk bû, êkî kuştin yanî xeyrî faîlî mechûl çûbû. Aha, vê wextê. Erê. Erê. Û Mihemek jî Mihemed Beg şixwe lawê Mistefa Beg e. Her du jî lawê Mistefa Beg e. Belê. Baş e ew ev ê ku bi unîforma Osmanlî ya. Ew ew Nesîm Beg e êkî erê êkî ji Elmanya xwend xelas kir li Elmanya û 1916 ya jî 14 hat kuştin yanî mir li cebhê nizam cebhê ya ya Nesîm Beg li cebhekî mir bes nizanim nayê bîra min kî ji cebhe ye. Ew jî 26 a de 1916 ye Qedrî Cemîl Paşa. Belê. Li Herbê Alemiyê Yekem e rast e. Vana mirin vana nemirin yanî. Ew jî Ekrem ew jî li Îstanbul 1916. Ji xwe wayî dirim ê 1916. Erê. Ew ya jî Qasim Beg e. Umer Beg e û Îbrahîm Beg e. Îbrahîm Beg ew êkî min ji te re nîşan da min got min ew piçûkaniyê wî ye. Ewana lawê Cemîl Paşa ne. Erê. Wana neviyê me yanî neviyê Cemîl Paşa ne. Tornê wî ne. Belê. Ew ya Cemîl Paşa ye. Bes li vir ew ê mezin min daniye. Ew Cemîl Paşa ye. Ew lawê mezinê Cemîl Paşa Mustafa ye. Lawê mezinê Mustafa Mihemed Beg e. Lawê mezinê wî Wecdî ye. Bavê min e. Û gerek li vir ez xwe dayînim. Bana eger jin hebana wê jin jî deyne. Bes mezin mezin giş law bûne. Îca gerek dawiyê qîza min wê min deyne. Çunkî mezinê Wecdî Beg ez im. Bes li vir ez Es'ed û Esma Metê min daniye. Baş e ewana kî ne? Ew ya metê min e. Yanî xwişka bavê min metê min, Nazîma Cemîl Paşa. Ew ya jî Xeyriye ye. Qîza Ekrem Beg e. Keçe Ekrem Beg. Keçe Ekrem Beg. Ew bû te digot xanima Bozan. Dergûstiye. Dergûstiye wî bû paşê. Mir. Wilo ciwanî mir. Genç mir. Genç mir belê ciwanî mir. Ev te got ev te te ji me re got. Ew ya Esma ye işte jin daykê Qasim Cemîl Paşa ye jinê Miqdad e dawiyê mezin dibe bi Miqdad Beg re tê dizewice. Em di wana jî vana li vir jî we hinek hene. Belê. Ez van nas dikim hineka. Erê Qedrî Beg e, Ekrem Beg e, Necat Cemîl e, Fuad e, bavê min e Wecdî Beg. Ha ha veya Fuad e, Fuad Qedrî. Fuad Qedrî. Ve Qedrî Cemîl Paşa, Ekrem Cemîl Paşa ve ya bavê te ye. Bavê min e, ew ya jî Necat e. Necat Cemîl e. Ha, Necat Cemîl wextê ji Diyarbekir hatibû bira. Belê, na, hatibû ziyaretê wan li Tur li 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 Sûriye. Erê Şamê, erê hatibû Şamê. Ew li Şamê hatiye girt. Ew jî wexta Ekrem Cemîl Paşa, Ekrem Cemîl Paşa, Qedrî Cemîl Paşa ye, Bedrî ye, Mihemed Beg e, bavê min e. Fuad e ve apê min Mustafa ye. E vana? Vana mala Cemîl Paşa ne, ew daykê min e, Şermîn Cemîl Paşa, ew Muzeyyen lawê jinê Fuad e, ew metê bavê min, metê bavê min û dayê min e, çunkî lawê hevdu ne. Ew dîsa qîza mamê me ye, jina Nejat e. Ew Xeyriye ye, ew jî jina Mustafa ye û qîza Şemdîn Umer Axa ye. Qîza Şemdîn Umer Axa ye. Ew jî apê min Mustafa ye, metê me yê mezin e, bavê min e, dîsa xaltiyê min Huşber e, jinê Felat. Felat Cemîloğlu. Cemîloğlu. Ew Necaha jina Mustafa ye. Ew metê min e, Nazîm e. Ew jî xaltiyê min e, jina Şahîn Cizrelîoğlu ye. Ew jî dayikê min e. Diya te ew jî. Çend foto wê li wir jî hene min dît. Belê. Rastî mala te wek Yani qonaxa Cemîl Paşa çêkirine divê vana jî hemû werin wê derê ne wa? Orjînalê gelek in. Yani ewana wek wekî nimûne nin. Ne wa? Belê. Vana Vaya daykê min e li gel bavê min. Ev. Ew wexta hat zewicîn Wecdî Cemîl Paşa, Şermîn Cemîl Paşa. Dîsa bavê min û daykê min Şermîn Wecdî. Ew Necah Şemdîn Şemdîn Axa û apê min Mustafa. Erê ew jî Çerkez e Muzeyyen li gel Fuat. Ew ji vî ji vî generation û vir de mala Cemîl Paşa ji derva jin stendine. Yekî ji wan qîza Umer Cemîl Paşa ye, yekî ji wan jî Muzeyyen Xanim e, ew jî Çerkez e. Yanî Li Şamê ji derva jin stendine. Çawekî li Diyarbekir qîz nedidan bes jin stendin. Li eynî tişt li Şamê jî berdewam bûye. Ew jî ez û Kak Mesûd im. Ev ya. Erê. Li vir jî apê min û û İdris İdris Barzanî rast. Ez û Mam Celal in. Belê. Ew çûkaniyê min in. Aha. Erê ew ya ez im. Ez û qîza metê xwe. Li wir jî hinek foto hene, em wan jî karin bikêşin. Erê çima ne? Yani em karin lê binêrin. Erê erê gelek baş e. Jiyana xwe ya prîvat jî te ji me re vekiriye erê ha. Na na ez ez û dayikê xwe me, ez û bavê xwe me. Belê. Ji xwe ew ya Qedirî û Ekrem û kalê min in, ew ya li Mehabatê ye. Ew dewra Mehabatê ye. Belê belê. Ha ew ê ku te behs dikir Îzzetîn çi Xeyrullah û ew ê ku îdam kirin ev e ew yek dost Sê kes e. Ev Mela Mistefa Berzanî ye. Va Qedrî Cemîl Paşa ye. Ev Xeyrullah Îzzetîn çi nizanim ew îdam kirin. Ve dewra Mehabadê ye rast. Mehabadê ye rast. Ew jî Mehabad e. Ew jî Mehabad e. Ew jî Ekrem Cemîl Paşa li gel Mela Mistefa. Va îdî salê xwe ya 68. Belê 60. Min got, Mala te bi rastî wek mizexaneya mala Cemîl Paşa ye. Bêguman vana ev tiştê ku me dîne. Kîsan rahat arşîva de çi heye, çi tune ye. Gelek tişt hene. Teqrîben 500 fotografê kevin hene. Hene, ne wa? Belê û ji xwe fotografê min bi hezaran e. Çunkî li dinyayê ji Hindistan heya Katmandu heya tu yanî kur heye ez çûme dîtime û li ser fotograf pir henin. Îca ew jî wexta belkî piştî 100 sal zarokê me wê nîşan bidin. Ana nexweş e em nîşan bidin. Li ser xwe em biaxivin hewqas nexweş e. Bes madem tarîxekî ye, madem dîrokê em dixwazin. Yanî ez pir naxwazim bes xelk dibêjin hûn malê ne malê we ye, malê miletê me ye. Îca ji bo wî jî em ji destê me çi tê em dikin. Çunkî wexta tu dibêjî kurd in qey dibêjin hema em ji çiya hatinin ya jî me şikefta hatinin. Bes Diyarbekir û Bîtlis û Sîrt û bi heqîqet yanî bi welatê Kurda êlikî li Mezopotamya berê mîlad dest pê kirdine. Kulturekî gewrê wan heye. Mîmariyê wan ê taybetiyê gelek gelek ciwan heye. Heta hewqas însanî bûne. Mesela caddê Diyarbekir ebeden wek wek koşe zawiye tune ye, giş gilover in. Ji bo wexta hespa bên û biçin, ji bo hespa neêşînin. Heya ew ya fikirîne, yanî mîmarîkî ecayîb e. Jiyanê wan jiyayekî gelek taybetî ye. Îca. Em belkî em dikarin pir dirêjtir jî bikin lê bêguman wiha ye lê wexta me pir hindik maye. Belê. Ez dixwazim tu gotina xwe ya dawî bêjî û ez ê bernameyê dî bigirim yan jî wek selam nego qapat kim. Ez spasî dikim tiştekî dî nabêjim dest xweş saet xweş. Înşallah bernameyê we berdewam be. Çunkî bernameyekî giring e wek zanko ye her tiş her roj em tiştekî hîn dibîn. Yanî emekekî gelek mezin e. Ez spasî ji bo kameraman û ji bo Kurdiyek û ji bo wa û ji bo giş emekdara dikim û zor zor spas. Ez gelek spas dikim ku te em kirin mêvan û ev stûdyoya xweşik em bibêjin. Bi rastî mala te wek ji stûdyoyekê zengîntir e. Te em kirin mêvan û em hatin. Înşallah em ê carek din werin îcar têkevin nav hin arşîvên din, hin tiştên din. Aliyekî din ê mala yan jî keçên Cemîl Paşa em ê derxin pêş û em hêvîdar in Kurdê din jî li we mêze kin we ji xwe re wek nimûne bigirin ku bibin yanê çi di warê bîsnîsê de bi, çi di warê welatparêziyê de bi, çi di warê kurdayetiyê de bi ew xizmeta ku ji bo Kurdistanê dikin gelek kes bikarin bikin. Belê temaşevanê hêja li vê derê em hatin dawiya bernameya xwe heta bernameyeke din ji Hewlêra paytêxt bimînin di xêr û xweşiyê.